Tevgera me ji bo bîranînê şehîd jiyan kirindin bide bê gihîştê astî partîbûnê ye. Ango hevalê Hakî Karer şehîd ketiye û Rêber Apo got êdî xûn hat rijandin veger tune. Li ser bîranîna heval Hakî Karer bernama partî amade kir. PKK wisa çêbû. PKK ji bo bîranînê şehadat şehîdan jiyankirinin bide çê dom bibe, bîranîn jiyan bibe, armanca wan li ser bikeve PKK bê partî ye. Partiya şehîdan wisa çêbûye. Û di dîroka me de şehîd nebê wesîla zeîfbûnê ye. Bê bingehê xurtbûnê ye. Ango şehîd ji bo me bê kaniya hêzbûnê ye. Her şehîd ketiye tevgera me li ser bîranîna va şehadatê pengavê nû bi rêxistine. Dijmin êriş dike dixwaze şehadatê çêke ji bo ku tevgera me zeîf bike lê tevgera me her Helqê şehadat ji bo xwe dike bingehî hêzbûn, xurtbûn û derketineke nû. Û niha jî vaye di hemû sengeran de çi di berxwedana tunêlan de yê di araziyê de çi ê li herêma Medya çi li Bakur bi heman ruhê têkoşîn heye. Ruhê fedayî di PKK'ê de wisa geş bûye. Her şehîd ketiye ji malbatê yek ketî şûnê ye. Yan jî her şehîd ketiye rêhevalê wî êdî ruhê fedayî li gel xwe hîn geş kiriye. Ji bona wê tê gotin şehadat roja me ye, paşeroja me ye, pêşeroja me ye û şehadat kaniya hêz e. Ji bona wê di xeta şehîdan de meş Ji bo her hevalekî, her welatparêzekî armanca yekem a herî pêş e, vaya kaniya xurtbûna tevgera me ye, vaya hêza tevgera me ye.